Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammeden ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên ezîz, temaşevanên hêja, birayên ezîz, xwehên ezîz, selamê Xwedê Teala li ser we bin. Em di em di bernameke nû de li pêşberî we ne. Ev dersa me nû jî, bernameya me ya nû jî li ser esasê Îslamê. Esasê Îslamê û esasên îmanê. Em ê li ser vê nakê bisekinin. Îslam hinek esas jê re hene. Me got dînê xwe di bernama xwe yê berê de me got dînê Xwedê Teala şandî ji temamê enbiya û pêxembera re şeklê wê yî paşê ji Hezretê Pêxember re pêxemberê me Muhammed re sallallahu aleyhi ve sellem şandiye. Îdî bi tabîreke dî em tabîra kitêbê dibê esasên Îslamê, dibê erkanê Îslamê. Ema bi tabîra me yî Kurdî ku yanî ulemayê me dibê şertên Îslamê. Ekser di nav me de meşhûr e dibê şertên Îslamê. Şertê Îslamê pênc in. Yani İslam pênc esasê wênakê hene, pênc heb şertê wênakê hene. Yek ji wan şerta kelîma şehadetê ye. Yani eşhedü en la ilahe illallah û eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Û esasê di dua kirina li mêjê ye. Li mêj yanî esasekî zehf muhim e di dînê Îslamê de. Esasê sisiya dana zekatê ye. Esasê çara rojîgirtina meha Remezanê ye. Esasên pênca hec e. Ev pênc esasê Îslamê hene. Ji nava pênc esasa em ê li ser esasê ewil bisekinin. Esasê ewil ku kelîma şehadetê eşhedû en la îlahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah a ku elaqa wê bi eqîdê ve heye, em li ser eqîdê disekinin. Mesele yani sê heb çiqilê Îslamê hene. Sê çiqilê Îslamê hene. Yek jê çiqilê îmanê ye, baweriyê ye. Yek çiqilê emela ye, weke li mêj, rojî, hec, zekat wesair tiştê ku bi fiilê xwe, bi emelê xwe meriv dike. Yek jî çiqilê îxlasê ye, îhsan ku jê re dibêje. Mesela çiqilê îhsanê ye, çiqilê mesela îxlasê ye. Mesela Resulullah di hedîsa Cebraîl de jê pirsîne gotine mesela îhsan çi ye? Gotiye îhsan ew e ku weke ku Xwedê Teala tu Xwedê dibînî tu bi şekî ji Xwedê re îbadet bikî. Tevî meriv Xwedê li ber çavê meriv bi meriv Xwedê Teala bîne tişkî ji xeyrî Xwedê başqa hişê meriv naçe cîkî dî her tişt ji bo Xwedê tê kirinê. Wa ya xwe ji weke ku Xwedê te dibîne û tu li hafa Xwedayî bi wî şeklê hanêkê tu di bin nezareta Xwedê bi wî şeklî îbadet bike. Yekî ku daîm xwe di bin nezareta Xwedê de bibîne bî wê îbadetê ku dike bi îxlasê bike. Yani yek jî jî ev e ku bi tabîrek jî jê re dibêjin ilmê tesewufê. Yani îman û îbadet û tesewuf yanî îxlas, îhsan yanî navê wê gelek nav lê hatine kirinê. Îdî ji nav vana a qismê îmanê saha me ye. Em vêga li ser eqîdê xeber din, li ser îmanê em xeber din. Ê ku li ser mesela li mêj rojiyê ew jî hinek seydayê me li ser wê sahê jî xeber didin programê wa hene. Û saha îxlasê û exlaq Yanî saha tesewufî, saha exlaq, edebê îslamî ew jî derseke me li ser wê jî heye, bernameke me li ser wê jî heye. Em wê jî ewk dikin. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de bide. Îdî mesela îman ku kelîma şehadetê eşhedû en la îlahe illallah ku ji Xweda pê ve mana wê ez bi zimanê xwe îqrar dikim, bi qelbê xwe bawer dikim ku ji zatê wacîbul wicûd. Ew ê ku ev alem, kaînat, çêkiriye, temamê alemê xuliqandiye ku navê wî Allah e, ez ji wî pê ve îbadet ji kesî re nakim, yanî îtaet ji kesî re nakim, îtaeta ser cîhetê tazîm ez ji kesî re nakim. Wî şeklê hanêkê ev û Muhemm ez ê van îbadetê ku gerez ji Xwedê re bikim, ez ê wan ji Muhemmed dielim, Muhemmedur Resûlullah, Muhemmed Resûlê Xwedê ye. Yanî qasidê di neqaba insana û Xwedê de Muhemmed e. Dînekî ku ne bi wasîta Muhemmed were di zemanê me de, va zemanê berê ku pêxemberê dî jî tiştê gotine ew jî îslam e ama di piştî pêxemberê me hatî ev pêxemberê dî jî ji xwe zaten wefat kirine. Selamê Xwedê Teala li wan be. Tiştê ku di zemanê xwe de yanî tiştê ku em ji Îslamê divê em ji Muhemed bielmin. Dînekî ku negihîje bi zincîra Muhemed nebû ji wî bê hînkirinê ew dîn nayê qebûlê. Navê wê ne Îslam e, ew dîn nayê qebûlê. Ji ber wê elçî, wasite, Muellim di naqaba insana û di naqaba Xwedê Teala de Muhammed e. Divê Îslam ji wî bê bê hînkirinê. Evana ew kin. Îdî ev mesele kelîma şehadetê jî ev qismê îmanê pênc em ku em dibê îman pênc ew jî şeş ruknê wêna hene. Ev jî şeş ruknê ku em dibêjin erkanê îmanê. Em jê re dibê erkanê îmanê. Şeş heb ruknê wê nakê hene ji îmanê re. Ev tabî ilmê îmanê gelek nav hatine, hinek gotine eqîde, hineka gotine wekî dî ilmê tewhîdê gelek nav lê hatine kirinê. Me di van dersê xwe dersa çûyî de me viya me gotibû îzahat kiribû. Îdî erkanê îmanê ê vî ilmê baweriyê erkanê wê nakê şeş in. Ya ewil riknê pêşî kelîma şehad riknê pêşî baweriya bi Xweda ye. Ku Rabbekî vê kaînatê heye navê wî na Allah e. Riknê diduwa baweriya melaîketa ye. Melaîketê Xwedê Teala hene. Yanî hinek mexlûq hene Xwedê di Quranê de ji wan re gotiye melaîket. Bi her kes bi zimanê xwe navekî dî mumkin e li wan ke ema bi erebî di Quranê de navê wan melaîket in. Ew jî qismek ji mexlûqan e. Qismek tebî ê riknê sisiya baweriya bi kîtabê Xwedê ye. Yanî Xwedê Teala Celle Celaluhu ji bo ku dînê Îslamê bi însana bide hînkirin, ew îbadetê ku Xwedê însan ji bo wê xuliqandiye, ku ew îbadet jî ev e însan wê çawa Xwedê nas bike, çawa ji Xwedê re îtaet bike, ew ya Xweda di kîtabê xwe de şandiye, kîtaba paşî jî ew ke. Kîtaba paşî jî. Quran e. Tabî kitabê Xwedê Teala em ê li serê vê nake her yekî me li ser va fira fira bisekinin vêga bi kurtîtî dibêjin. Riknê riknê çara baweriya bi enbiya û pêxemberê Xwedê ye, bi Resûlê Xwedê Teala ye we Resûlihî û a pênca jî baweriya bi bi roja axiretê ye. Yanî wê rojekî ev alem dinya ku em tê de ne wê xira bibe. Wê Xwedê Teala ji nû re alemê carekî dî alemeke nû ava ke. Navê wê jî alema axiretê ye. Navê vê alema dinyayê ye. Navê wê alema axiretê ye. Yanî alema ku di pey vê alemê re wê were. Û ruknê şeşa jî baweriya bi qederê ye. Qeder xêr be şer be, qeder yanî her tiştê ku di vê kaînatê de dibe bi teqdîra Xwedê ye. Xwedê Teala ji şeklek projek jê re çêkiriye, eyarek dayiyê de li gorî wê eyarê, li gorî wê projê û ewk dibe Li gorî wê projê yanî alem yanî ev alema îro kaînat ku tê de ye li gorî wê proja îlahî dimeşe. Îdî ev şeş heb ruknê ew kêne. Em viya ji ku hîn dikin? Yanî em viya hanekê em ji ku dê dielimin? Ev ya hanekê gelek ewk hene. Di vê mewzûê de gelek ayet û hedîs hene li ser va arkana. Ha mesele esasên îslamê jî gelek hedîs tê de hene buniyên îslam û ela xemsin îslam ser pênca hatiye avakirinê me bi şeklê gotî û ha jî ev riknê îmanê jî wisa ye. Riknê îmanê jî gelek ayet wê mewzûê de hene. Yek jê mesela ayeta di sûrê Beqer de pirê insana ji ber in dibê amene resûlû bîma unzîle îleyhî min rabbihî wel mu'mînûn kullun amene bîllahî we melaîketihî we kutubihî we rusûlih. Mu'mîn tev Pêxember û mu'mîn tev îmanê tînin, yanî îman anîne bi Xweda, bi melaîketê Xweda, bi kîtabê Xwedê, bi Resûlê Xwedê Teala. Û ev di vê ayetê de ev mewcûd in. Di ayeteke dî de jî gotiye inna kulle şey'in xelaqnahu biqeder. Çiqa tiştê ku heye me li gorî teqdîrekî me xuliqandiye. Ne wisa hema xwe re me re ji qewlê kurmancî ve xwe re me re hema wilo ji qewlê tirka ve gelişî guzel nîne. Her yek Xwedê Teala jê re projeyek, jê re eyarek, jê re nîzamek, jê re întîzamek ew kiriye, nivîsandiye di Lewhil Mehfûzê de ve li gorî wê projeyê, li gorî wê ewkê Ew tişt dixuliqin. Mesela mesela însan projeke wî di nav wê meniya ku ava Xwedê Teala ji însan ew dike însan jê zêd zêde dibe di nav wê de programa însan heye. Ti carî ji meniya însanekî heywanek naxuliqe. Çunku li gorî proja wî di wir de ye. Mesela sîsikeke, dendikeke lîmonê Ti car sêv jê naxuliqin, jê çê çê nabin. Ji ku proja wê tev di wir de nivîsandiye. Di wê sîsikê de proja wê lîmonê, wê darê, wê çawa be rengê wê, ta'ma wê, filanê wê tev di wir de nivîsandiye. Her tiştek wisa bi teqdîrekî, bi projeyekî, çawa bînayeke ku tu jê re projekî çê dikî, tu li gorî wê projeyê tu ava bikî, şeklekî dî nastîne. Muhendis çi proje ew kiribe tu li gorî wê projeyê gava te eyar kî ew şeklê muhendis xwestiye li wê gorê ew bîna çê çê dibe. Wekî dî jî ev alet, makîne felan. İşte însan jî, heywan jî, mexlûq jî tiştê di kaînatê de hene tev projeke wê heye li gorî wê projê ye. Xeleqe kulle şey'in feqedderehu teqdîra. Di ayetkî dî jî dibêje Xwedê çiqas tiştê heye Xwedê xuliqandiye. Ama ji tevî re jî ji her yekî re projek teqdîreke wê heye. Yanî tesaduf tine ye. Tesadufen eger tesaduf hebûna wê cana ji sîsika lîmonê porteqal derketa, ji a porteqalê wê cana sêv derketa, ji a sêva cana şebeş derketa, ji a şepaşa cana tiştine dî. Ama ne mimkin e wisa. Şîşka şeb sîsika şebeşê, dendika şebeşê petîx jê çên çênabin, şebeş wê jê çêbin. Çunku proja wê di wir de ye. Ew proje şaş şaş nabe. Bi vî şeklê heyanî teqdîr heye, hinek te qederê teqdîrê înkar dikin ama teqdîr heye, Xwedê Teala di ezel de ew teqdîr xwe çêkiriye, di Lewhil Mehfûzê de jî nivîsandiye. Ve kulle şey'in indehu bi miqdar. Çiqa tiştê ku hene li ba Xwedê miqdarekî wa heye. Yanî jê re eyarek û ölçiyek heye. Ne wisa mesele şeklê pisîkê û şeklê şêr weke hev e. Ama proja pisîkê piçûk Xwedê Teala çêkiriye pisîk ne mimkin e mezin be be weke şêr. Şeklê wa weke hev belkî şekil ewk ê wên ê mesela piling falan va ewka weke ama ne mimkin e ku ji pisîkê pisîk mezin bibe bibe weke şêr şêrekî ya weke pilingekî. Ê mesela ne mimkin e. Çima proja wê Xwedê piçûk çêkiriye. A şêr li gorî wê ye. A şêr ne mimkin e be weke fîlekî. Ne mimkin e. Dara porteqalê jê re seviyek heye. Ne mimkin e weke dara va spîndara mesele wek dara çamê zêde bilind bilind bibe. Her yek jê re miqdarek heye, teqdîrek heye, eyarek heye, ölçiyek heye. Ev ya hanekî vî şek şeklê ha. Di ayetekî di mesela yanî ser vê mewzuê ayet zehf in em nikarin teva bêjin zemanê me têra temama nake. Ji ber wê em bi vî şeklî bi kurtîtî diçin. Di hedîsa Cebraîl de jî yanî hedîsa Cebraîl ku em dibêjin. Yanî ev hedîsa hanê ji Resulullah hatiye rîwayet kirin. Gelek sehaba rîwayet kiriye. Bilxasa jî en zêde a meşhûr Hezretê Umer radiyallahu anhu ewî rîwayeta meşhûr ya wî ye. Ewî dibê em yani rojkê li ba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bûne şexsek hatiye me wî nas nekiriye. Serê seferê jî li serê tine bûn. Werhasilî em zêde ew bikin zemanê me têrê nake. Em ê bi kurtîtî em ê mesela derbas bin. Hatiye li huzûra Resûla sallallahu aleyhi ve sellem rûn rûniştiye, çokê xwe daye çokê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û jê pirsiye. Gotiye îman çi ye? Resûla jê re îman tarîf kirî kiriye. Gotiye îman en tu'mine billahî we melaîketihî we kutubihî we rusûlihî wel yewmil axir we tu'mine bil qederî xeyrihî we şerrihî. Gotiye îman ev e, tu baweriyê bînî ku Rebbekî vê kaînatê heye, navê wî Allah e, ewî ev alem xuliqandiye û tu baweriyê bînî ku ji vî Rebbî re mexlûqine wî hene, wî ew xuliqandine ku melaîket in, navê wa daniye melaîket, baweriyê bi vê bînî. Melaîket jî em ê yeko yeko li ser bisekinin melaîket çawan in. Bi çi şeklî ne ew kêwa em ê inşallah tevî li serê bisekinin. Yek jê jî mesele gotiye tu baweriyê bînî bi kîtabê Xwedê Teala. Xwedê Teala kîtab ji insana re şandiye ji bo dînê xwe bi wa bide hînkirinê. Mesele gotiye yek jê tu baweriyê bi Resûlê Xwedê Teala, Resûl yanî qasid, bi tirkî dibê elçî. Yanî elçî qasidê ku Xwedê Teala şandiye ji insana re. Ew jî tabî zehf in 124 hezar mesele pêxember hene. Em ê mesele yanî di van dersê xwe pêş de em ê li serê bisekin bisekinin Resûl kîjan in, Nebî kîjan in, mesele çiqas in, çend heb in filan em ê li ser van inşallah di pêş de bisekinin. Yek jê jî baweriya bi roja axîretê ku dipey ev alem Zemanekî wê heye, ev alema em mewcûd tê de zemanekî wê, ecelekî wê heye. Yanî çawa însan ecelê wî heye dimire, ev dinya, ev kaînat jî ecelekî wê heye, wê rojekî ev dinya kaînat jî wê bimire xera bibe û wê di careke dî Xwedê Teala hem kaînatê hem însan bi şeklekî nû wê Xwedê Teala ava ke. Vê kaînatê bi şeklekî nû însan jî wê Xwedê Teala wî eynî dîsa îade bike. Bi temamê tiştê ku yanî azayê wî û ewkê wî Xwedê Teala careke dî însan îade bike. Tabî li ser vê jî em ê yanî fire fire înşallah bi zina Xwedê em ê li ser vêna jî bisekinin. Vî şeklê hanêkê yek jî jî baweriya bi qederê ye. Xêr be şer be. Mesela yanî tiştin hene xêr in. Yanî te dî li gorî Xwedê Teala belkî tiştê şer yanî tune ne li gorî Xwedê Teala belkî her tişt xêr e. Weya xwe te şer eger li ba Xwedê hebe tiştê masiyeta wekî ku tê kirin şer şer ew e. Mesela xêr tiştê ku mesela îtaeta wî nake ye. Ama xêr be şer be Tev teqdîra Xwedê ye. Yanî tiştê ku ji însan çêbe teqdîreke Xwedê. Ka teqdîr çi ye, qeder çi ye? Em ê ser vê jî vê jî bisekinin. Gelek însan serê wan ser mesela qederê tevlîhev e. Li serê gelek di serê wan de gelek însanê xerab jî tebî vî tiştê hanê dikolin. Şeytan însanê xerab ku dixwazin însana ji îslamê dûr kin bi wa bileyzin di mesela qederê de hinkî mezelekî ji ber ku muxleq e jî hinekî li serê disekinin yanî serê însana tevlî hevdû dixwazin bikin ema bi zina Xwedê Teala Di dînê me yê Îslamê de tiştekî ku neyê fêmkirinê tune ye. Her tişt tê fêmkirin, her tişt li gorî mantiq û fêmkirina însan e. Bizna Xwedê em ê li ser temama bisekinin, em ê yeko yeko van ewkê hanê em ê ji hevdû re bêjin. Ama di pêşî tebî ji ber ku Yanî Rebbê kaînatê Xweda ye Celle Celaluhu. Ev tiştê dî tev mexlûqê wî ne. Em ê divê ewil em li ser Xaliq bisekine. Xaliqê kaînatê. Bizna Xwedê em ê li ser wê di dersayê xwe yî pêş de belkî di vêga de zemanê me nema. Di dersê xwe yî pêş de em ê îdî li ser bizna Xwedê Li ser Xweda Celle Celaluhu hem delîlê hebûna ku Rebbekî vê kaînatê heye, hem delîla ezameta wî nake ku çiqas ewsafê wî yê husna hene. Û hem jî me li ser vê bisekinin tewhîda Xwedê Teala ku ji Rebbê kaînatê ji Allah pê ve îlah tine ne, xaliq tine ne, xaliq tenê ew e, kaînat tev milkê wî ye, heqê emr û nehî tev ê wî ye. Çawa ji xeyrî wî pê ve xaliq tine, mexlûq tev ê wî ne, heqê emr û nehî jî ê wî ye. Em ê di pêş de bi zina Xwedê li ser van em ê bisekinin, sîfetê Xwedê, esmaê Xwedê yeko yeko em ê em ê ji hevdû re bêjin. Xwedê Teala selametiyê bide û Xwedê Teala we tev de me tev de jiya neqenc, Xwedê Teala me muhafaza bike û selamê Xwedê li we teva bin. Wesselamu aleykum werehmetullahi berekatuh. Hûn tev de emanetî Xwedê bin heta nikî derseke pêş.